Kobanî ji ku hatiye? Ji kompanî hatiye. Kompanî şîrketeke Almanan hebûye di navbera 1910 û 1920 de li wê derê şîrketeke Alman bûye xeta trênê çêdikiriye. Xeta trênê jî ji Berlînê derdiket diçû Bexdayê di Kobanê re derbas dibû. Kompanyeke Alman li wê derê bûye. Îcarê hêdî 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 mezin bûye, gewre bûye, bûye be Kobanê. Şarekî, bajarekî eşaîrî ye. Eşîretên gelekî mezin lê hene. Kêtikan in, beraz in. Beraz jî. Gerekekey to navî çî bû li Kobanê? Her Kobanê bû. Her taxa xerbî. Li beramberî dema ku pêşmerge çûn, pêşmerge li wê derê bi cî bûn. Beramberî camiya Şêx Sehen, camiyek li wê derê hebû. Beraz jî eşîreteke gelekî mezin in. Berazî jê re dibêjin. Heft federasyoneke heft eşîret nav de hene. Xelkê Kobanê jî bi çandiniyê gelekî naskirî bi xerazeyên xwe naskirî ne ew ê ku hefare dibêjin bîran dikolin heta Mexribê, Cezayirê û Efxanistanê çûne. Wekî din çi hebû li ser Kobanê bêjim her ew e. Niha êdî dest pê kirine zeytûnan biçînin û çav li Efrînê kirine û fistiqan biçînin.